Şukriya Biradostî lêkolereka ya çelenge di barê asayîşa navdewletî li Zankoya Virginia Tech Washington mêvana min e. Bi rêka Skype'î ez detir ser civîna her du serokên lûtkeyên cîhanê dê rastim. Ev dema baş bîtin eger ji wê dest pê bikem kombûna evan du serokan civîna lûtkeya aboriya cîhanê ye. Du welatên zilhêz yên aboriya cîhanê. Nêzîkbûna Çîn û Amerîkayê Çi karîgeriyek dê li ser geşeya aboriya cîhanê hebît eger ez ji vê dest pê bikim? Silav rêz bo te û bo bînerên bernama we. Bi rastî tu were xwe bidey asayişa nêvdewletî bo çi girîngiya wê heye? Girîngiya wê di bandora ser pêşveçûna aboriya cîhanê heye. Çima ev e girîng e? Wextê ku behsê Amerîkayê û Çînê dikin, dikin her du zilhêzê cîhanê, em nikarin bêjin hêza nizamî yan eskerî ya Çînê wekû Amerîka ye, lê em dizanin di aliyê behrî de Çînê xwe gehandiye Amerîkayê, lê wekû giştî hêza yekî cîhanê aliyê eskerî de, aliyê serbazî de Amerîka ye. Lê wekû aborî Çînê hewla xwe daye ji 40 sala zêdetir e wextê dergehê di aboriya cîhanê bo Çînê vebû ka bê Ev ê ku bîrmendê siyasî yê Amerîka hizra wan ev e bû eger Çîn bête nav dinyaya aboriya cîhanê ev e mumkin e bandora wê ser demokrasîkirina navxwe Çînê hebî. Lê piştî vê tişta ku dibînin ku ev ew proje yan ew hizre di di destpêka salê di 80 de dest pê kir. Niha bere xwe denê hin tesîrekî wisa nebûye ku hîç bûye sebebê hindî ku Çîn bibîte hêzeka Rikaber gel Emrîkayê û aliyê demokrasîkirina wî welatî hîç bandorekî wisa çênebibît. Lê niha civîn bo çi girîng e? Ev civîne girîng e çunku em niha bere xwe dene du şerê girîng di ser asta cîhanê de ka bandora xwe henin. Em bere xwe dene va du şerê ku her du ka hem Çîn hem Emrîka kargeriya xwe henin. Şerê yekê ya Ukraynê, şerê duyê şerê Xezzê ye. Şerê Ukraynê û şerê Xezzê her du ka Çînê, Bara xwe heye tê de û Amerîka dixwaze Çîn dewrekî baştir bibîne di rawestandin ji dawîhînana vî şerî de. Bo Çînê şerê Xezzê bariya min ev e ku naxwazît ew şere berfirawan bê di Rojhilata Navrast. Em dizanin ku Çîn beşek ji aboriya Çînê girêdayî Rojhilatê Navrast e. Çima girêdayî Rojhilatê Navrast e? Zêdetir ji 50 li sedê nefta ku Çînê hevce ye bo birêvebirina aboriya xwe ji Rojhilata Navrast tê de. Gelektir ji 70 bilyon dolara aboriya Çînê yan bêjin rêkeftinên aborî gel Siûdiyê ve ew ew ewlehiya ku Rojhilata Navrast hebûye bo fetrekî kurt jî bîbîye sebeba vê hindê ku Çîn bikarî dewrekî xwe bigire û derjewendiyê xwe yê aborî de bête pêş di gava welatê bi taybetî em rêkeftina çêkin. Eger şerê Xezzê derbasî Rojhilata Navrast bît dibîte zererek bo Çînê jî. Ji ber peywendiyê Çîn gel Îranê henin, ji ber peywendî ya bandora ku Çînê ser biryardara Tehranê henin, em dizanin yekek ji nimûneyên herî herî pêşçav ew bû ku Çîn bû sebeba rêkeftina di navbera Îranê û Siûdiyê. Emrîka vê çendê dizane. Û çima Îran ewqas dikevîte bin bandora biryara Çînê? Çunke em dizanin tenê rêkek bo derbasbûna Îranê di bin abloqaya aboriya Emrîkayê heye, firotina nefta Îranê bo Çînê ye. Ji ber vê ku Çîn tenê dergeheke bo Îranê vekiriye, Îran mecbûr e ku gelek care bi goreyî gotinê Çînê biket. Emrîka ku vê vê peywendiyê dizane, daxwaz bi bariya min ji Çînê diket ku vêrê ragirtinekî ser Îranê hebîte. Îranê ji rêkayê ragirtina ser grûpê milîşyayî di Iraqê û Sûrî û Hûsî di Yemenê de hebît. Ev e aliyekî babeta rûniştina van de ye. Aliyekî jî behsê şera Ukraynê em dizanin di Febreveriyê heyva du wextê ku pêş ku şerê Ukraynê dest pê biket, wextê ku Putîn çû bo bo Çînê ke serokê Çînê rûnişte xarê, gelek gotin heye ku mumkin e Putînê zanyariyê durist nedabûne Şî Cînpînê. Ji ber vê Şî Cînpîn glopa sewz da Putîn û şerê Ukrayn dest pê kir ku yekek li zerermendê vê şerê jî Çîn bûye. Ev e jî yek yek li hokarê vê hindê ne ku ew du welatane çawa dikarin bandora xwe, tesîra xwe di ser rawestandina va du şera hebin. Lê vekû giştî çunku babetê dî jî beramber va du welata hene. Em dizanin ev e cara du duyan e ku Putîn, Biden û Xi Jinping yanî beramber yek Yê ku tu radiwesin û tu rûnên. Durist e online gelek mîtîng hebûne lê yek du care ku beramber hev radiwesin û axaftina ser bandorê ew. Problemê beyna du welata dikin ku em dikarin behsa Tayvanê bikin, behsa pêwendiyê serbaziyê di her du welata ku em dizanin di havîna par heta îsal qût bibûn nedikarîn Çînê bersîva serbaziya peyamên serbaziyê Emrîkî neda ku ev metirsiyek gelekî mezin hebû li ser vê hindê ku şerek di vê navçê de çêbît yan mixadaratê ku di Çînê çêdibin û têne bo Meksîkayê daxilê Emrîkayê dibin rêkeftinek ser vê hindê heye û gelek babet Tê dî aborîka kompaniyê di Emrîkî niha gelek ji wan di Çînê de kar dikin û yekek bandora vê ne tenê ser Emrîka heye di aliyê aborî de bandora vê ser welatê Ewropî jî heye bi taybet Almanya ku em dizanin piştî 2008 biryara Merkel ka dergehê di aboriyê pêwendiya çêbîtin. Belê. Li destpêkê jî min got Şukriya Biradostî lêkolereka çeleng e. Tenê pirsyareka min te bersiva hemû wan pirsyaran da ev ê ku min niyet bû ez li hewa bikim. Gelek spas birêz Şukriya Biradostî lêkoler li Asayîşa Navdewletiyê li Zankoya Virginia Tech Washington spas ku hûn li gel me bûn.